لوزان تماشاوان نهجا باجارێکی سویسرê gelekî ciwan e. Lê di dîroka Kurd û Kurdistanê de bîranîneke gelekî nexweş û reş e. Li wî bajarê di konferansa aştiyê de yanî sala 1923 da çêbû, Türkiye de bi 41 kesan beşdar bûn, peymanek hate imzekirin. Welatên weke Brîtanya, Fransa, İtalya û Tirkiye û gelek welatên din ew peymanê imzekirin. Kurd têde hatin tunekirin. Kurd bi rêkeftineke nav dewletî bênav û bêmav man. Neheqiya herî mezin li Kurdan hate kirin di wê konferansa Lozanê de. Ji Kurdan re Lozan bû kefen temaşevanê nêja. Bi rastî bû kefen. Lê Kurd nemirin. Zindî man heta niha jî tu hêzekê nikaribû wan tu nebike. Enstîtuya Kurdiya Lozanê hate avakirin. Bi taybetî avakirina wê enstîtuyê li wî bajarê Swîsre giringiyeke wê ya dîrokî heye. Di wê konferansê de gelek kesayetî beşdar bin û tê de behsa hem konferansa Lozanê ya sala 1923 kirin, hem jî behsa pêşeroja karê wê enstîtuyê hate kirin. Necat Zanyar serokê Enstîtuya Kurdî ya Lozanê ji Swîsre ji bajarê Lozanê li gel min e. Kek Necat, tu bixêr hatî? Destpêkê min hez kir vê bizanibim. Yani berî her tiştî avakirina vê enstîtuyê pîroz dikim. Pîroz be. Çima we li Lozanê avakir ev enstîtuyê? Belê gelek spas êvar baş tem baş ji bo we û ji bo hemî temaşevanên hêja. Lozan wek we jî bas kir di dîroka Kurdistanê de semboleke, sembola tunekirina Kurdan ji aliyê mafê Çarenûsê ye. Ji ber vê yekê me pêwîstî pê dît ku li vî bajarî em sentereke navendeke Kurdî ava bikin bi navê Enstîtuya Kurdî ya Lozanê da ku bikaribe di vê prosesa krîtîk de, di vê prosesa dîrokî de helwesteke Kurdayetiyê li hemberî sîstema tunekirina Kurdan nîşan bide bi şêwazên zanistî. Hem ji aliyê dîrokî ve, hem ji aliyê siyasî ve, hem jî ji aliyê hiqûqî ve dest nîşan bike ku Kurd tune nebûne, xwediyê qedera xwe ne û pêwîst e piştî niha jî dahatuya Kurda, pêşeroja Kurda bi destê Kurda bête diyarkirin. Ji ber vê pêwîstiyê û pêdiviyê me Enstîtuya Kurdî ya Lozanê li bajarê Lozanê ava kir û ragihand. Kurdin yên ku di nava vê enstîtuyê de Kurd cih digirin yan jî Swîserî jî hene yan jî dîrokzanên din yên ji welatên din hene? Belê rêveberiya Komîteya Rêveberiya Enstîtuya Kurdî ya Lozanê ji pênc kesayetên Kurd pêktê ku her yek ji wan ji parçeyekî dabeşkirî yê Kurdistana mezin e. Ji Rojhilatê Kurdistanê, Rojavayê Kurdistanê, Başûrê Kurdistanê û Bakurê Kurdistanê endam hene di Komîteya Rêvebir de her wiha weke endamê onorê, endamê rûmetê xanima Doktor Nureddîn Zaza, Madam Gilbert Favre jî di enstîtuyê de cih digire. Tiştekî din kek Necat, Ewropî dizanin ku li Lozanê neheqî li Kurdan hate kirin di navbera salên 1922-23 da? Belê, heya Ewropîyan jî jê heye û heya Swîsiyan jî jê heye ji ber vê yekê di sedsaliya peymana Lozanê de Komûna Lozanê beşek terxan kir ji bona milletên ku ji peymana Lozanê zirar dîtî mexdûrbûyî ji bo wan weke alîkariyeke projeyê pêk anî û ev proje hat birêvebirin bawerim piştî niha jî heger milletên weke milletekî weke Kurdan û milletên din ku ji peymana Lozanê zirar dîtine Ewropî di ferqa vê de ne, di bîra vê de ne, Swîsî jî di bîra vê de ne û wê hevkariya wan jî bikin. Karê we wê tenê li Swîsre be yan jî welatên din yên Ewropa hûnê ti konferans û çalakiyan çê bikin, pêşkêş bikin? Belê, ji ber ku navê Lozanê ji bo Kurdan mijara desthilatdariyê ye, mijara mafê Çarenûsê ye, mijara mafê self determinasyonê ye. Ji bo Kurdan navê bajarekî ye, ne navê welatekî ye. Navê wateyekê ye, navê fikr û felsefeyekê ye. Ji ber vê yekê
انستیتویا کردی یا لوزان دکاره شاخین خو ل آمد جیوکه ل هولیر جیوکه ل برلین جیوکه ل لندن جیوکه و هر وها لحمی پایتخت جهان جبو مافی چارنوس یک کردان برنامه و پروژه‌ام بریو ببه اف مقصد و مبست مجی هي جخو پشتی ما انستیتو راگهاند جبر دکلراسیونا ما و ویزیونا انستیتویه کنسپت انستیتویه جهنک ولاتان جمره پیشنیاری هاتن جبونا کو بکاربن بشتاری خبات انستیتویا کردی یا لوزانه ببن حتی ولات کی وک کانادای اکادمیسیین کرد پیشنیار کرن کولوی دره شاخه که انستیتویا کردی یا لوزانه جی وکن و اف د پلان سازی مدجی هي جبو کو ام مافی چارنوسی بخن روجا کردا و ام وی مافی با اواکی زندی ده هشی کردان و ده روجا و جهان ده بجی بکن کو کرد خودی قدر خونه و پیوست ایدی کرد قدر خود دیار بکن کسی دی لسر ناوی کردا بریاردان نیم به جبو کو ام وی مجاری بشوازه که زانستی بخن روجا و امی لگلک دوران لگلک سنتران خباتو پروژیان بریور ببین گلک سپاس کاک نجات براستی دستی و صابه اون کاری که باش دکن مالا و آواک و اف انستیتیو آواکر نجات زانیار سروک انستیتیو کردیا لوزانه جسوی سراج باجار لوزانه میوانه مبوی هر هبی